Berî her tiştekî Hesen Şerîf Kanî Kamil ofîsa kanalê Vîn TV ne li Duhokê. Dîsan jî klîpa te ya sêş albûma Birînên Axiyan ku ji layê kompanya Vîn Production ve hatiye berhemînan û belavkirin li te pîroz tê. Gelek spas. Careka dî spas bom, careka tiştekî nî biçine gel xelkê xwe. Ev klîpe carê bizanî bila tu bo heşêkeran diyar bikey bi navê çi ye û peyv û awazên kê ne û çawa tête dirust kirin. Helbet ev e teksta kezeba axê, nav û nîşan kezeba axê navê Kerkûka xweştivî ye li ber dilê me hemî Kurd a. Şi'ra anku helbesta kak Emîn Botan ye. Ji mîlodî awazkirina min e. Di vê albûma Birîna Avê de hatibû qeydkirin, trakê min heye. Mebest jê klîpkirina vê wek şi'reka gelek hêja ku li ser Kerkûkê welek belkî em an bi muzîka xwe an bi şi'rekê em neşên misqalek misqalekê an dilopekê ji wê derya evîna Kurda berhemberî Kerkûkê em bîne ziman lê vê di vî demî de ji ber ku rewşeka êkcar êkcar ya hatiye pêş bo Kurda bêbextiya dîrokî ya kevin li ser Kurda ser axa Kurda Min ji bo hindê dibiya vê stranê em wek yasê bo qîmeta Kerkûkê em em kilît bikin. Ji bo wê hesreta dilê bi hezaran şehîdên Kurdistanê de dilê wan de mayî ew azadî an Kerkûk nedîtî di nav axa Kurdistanê de. Lê ew dilê me de her di nav de her axa Kurdistanê ye. Em dê xebatê kêm bo Kerkûkê. De gelek tiştê girîng yê di vê klîpê de wek qeyt watî nazem dore ez çima derhênerî ku ev em dê hazir bûnya jî konu ke em li ser montajî ne. Ekîd. Derhênerekî ji Kawa Adil heyfa ji eve bo diyara duwê jî hîn pêk ve kar dikin ji albûma de. Kawa Adil carê sînaryo vê klîpê carê çawa hatiye danan hindek peyvên pirbuha li ser bajêrekî ku dilê her kurdekî Sînaryo vê çawa hatiye danan? Mixabin me berî nike sînaryo dana ba em şolekê mezin bikin em çîn Kerkûkê xwe kar bikin xas wek ya diyar mewduê girêdayî pindek manatiqê Kerkûkê ve êk ji wan jî baba gurgur bû. Bes pa dirov dest nedan wisa biçine wêrê karê xwe bikin wisa berfirehî. Min ke pirêka derhênanê ew hizra min tê de kirî û gel ekîb mamosta Hesen Şerîfî me teğîrek senaryo da kir em şêm şiklekê tebîrî wasaf bikin vê strana vê strana hep rêka ekîb vîdeo klîpê hem ca baş e elhamdulillah yanî meşiya heta hedekî em em vê Strana tefsîr dikin bi rêka vîdeoyê tiştekê nîmeyê kirî çunku ev xwe strana he neteweyî ye rastî. Bica eger mewduekê neteweyî bîtin divê tu tu law tefsîr key. Bes pa hem ca min wisa diyar kiriye tê de ku hişyarbûnek bo gelê me. Tamam ev cihê hewe ku ziyo him çine Kerkûkê. Tu çi gelek di vî klîpê de bi kar înî û ew hez dev xelkî peyda bît ku hizir ken tu yê li Kerkûkê. Xwedê ez bijme te min ez gelek neçûme nav mewduî de ku diyar bikim ka ka Kerkûk çawa ye. Ew ew erdê me diyarkî min gotiye em çû lê taswîrî bikin. Belê pirêka grafîk em dişên hindek wan wêna tê de diyar kein. Wekî ya diyar ka ez neşêm vê gavê bijme te ka me çawa şêwazê klîpê çêkiriye dê diyar bîtin. Min hosa terkîza kirî ku Hesen Şerîf wekî stranê dibêjitin kelipsîn û wan wênê li pişt wî ew wênê li pişt wî me danayn ew ramana gelek tişta didin. Me wisa wesif kiriye. Helbet ev helbeste bi rengekê zimanekê wek standart yê tevahiya Kurda pê diaxivin yê tevahî pê diaxivin zêdetir ji miletê Kurd pê diaxivin wê şêwazî hatiye nivîsîn. Bijim Botanî Kirmancî hatiye nivîsîn û cara yekê jî ku bi rengekî wisa ser Kerkûkê ew simbil û nav û nîşanê tu yê dikevin weke Arabxa. Arabxa wexteka kemîn bo min xandî û behsa wê kirî û behsê hinde simbilê dayîkayê dikevin yê ka çawa diaxo an jî heza dilê xwe pê guriya agirî ez wan niha ku te bêjim me diviya bi rastî kak Emîn vêrê bano ke li gel me va çêtir şirove kiriba bo gelê me bo. بۆ حەژێکەرên stran û edebiyata Kurdî بۆ medya Kurdî yanî Arabxa navê gelek gelekî kevn e ji agirê pîrozê Kurdewarî Zeradeştiya hatiye. Navê wê gelekî kevn e. Herbet behsê xasetê de diyar bit navê robarê wê ew ê ku nihe hişk boyî ji rondika hişk boyî tê de dibêjî. Behsê Baba Gurgur diket, Çiyayê Hemrîn diket. Dîsa ve ya herî giring wexta Baba Gurgur gazî diket tê de dibêjît dibêjît rêya me hêşta ya dûr e nerazin xwe xafil nekin dibêjît piloxa bêxin çavên xwe rê dûr e hê jî nerazin. Yani dibêjît pela bêxine çavê xwe de xwe şiyar kin nerazin dibêjin werin ez ê kur ra deme we. Her wekû dayîkek gazî ket. Di zemanê gelek kevin de bi baweriya Xwedayê mezin û bi simbula xwe û hezkirina xwe bi simbula agirê Zeredeştiyayê kevin agirî wexta jinek ku ducanî ba ya ducanî ba digotin wî zemanî de hinde darkêt biçîk ve kilçîfk til girtin çûne wan deştayê ku nihe Baba Gurgur û yê niheyê bûye kezeba axê û yê bo me bûye qedera Kurda hemiya. Got wan wek kilçîfk zilik li axê dan baweriya wan nebêje cihekî hosa ye yanî petrolî ye madenî yê pî rengî ye ka agir ser ket û baweriya wan ku yê çendê hebû digot bawe gur gur hatim be gur hatim bo kur. Mesela digot ez bi gur hatim ez bo kur hatim da Xuda Teala kurekî bide me jina ducanî. Vêca niha baba gur gaz diket bêjt werin ez ê kura deme we min biparêzin ji dijmina ji neyara. Simbuleka gelek ciwan e tê de ka kemînî nivîsî bi rastiya neçim wekî wî tefsîr bikem. Hazirbûna derhênerî jî ez ê pirsyarekî araste kim her du azad in kîşa bersivê bide. Ev stayîlê ku ev care hatiye hilbijartin bo Hesenê dîsan jî wekû dîkor ew kesê di nav de jî tiştekî gelekî gelekî ciwaz e. Kîşa di bersivê bide bila kawe bî kawe ji ber ku bi rastî min hemî karên Hesenê dîtîne û ez geleka jî berhev bûme. Heta jî wekû stayîl wekû cil jî tiştekî gelekî ciwan vê klîpê de hatibû dirustkirin. Tiştekî evê çendê jî tiştekî xwe taybet e. Ku nahiya cilûberga ve Kak Hesen Zanî berî nûke jî me çend sehbet kiriye ser karê min digote min ke cewaziya karê min def min tiştê muhim her ew ez terkîzê ser cilûberkê hunermendî bikem ku sehkemê ka berî nûke ew karên wî kirîn ka çi şêwaz kirîne. Ekîd her ne ku bo hunermend Hesen Şerîfî jî her hunermendekî ez kar gel bikem divêt ez biguhorim. Heger her min wekî wî û berî nûke derê xist yanî min çi lê zêde nekir. Ev ca min evê carê ekîd min terkî ser cilên resmî kiriye wek bêjin qa. Bes bi rastî gelek can derket. û ca ez nizanim ka ew heta çi hetiyê jê raziye an ne. Bi rastî ne ku li berhemberî we an kêleka ka kaweyî ve me ne an jî ku ji derveyî vê meselê jî ku an klîpên min çêkem rêz bo hemiya hene hemî hevala me ger şokirî bes dinya vebûna pencera wî ya pêşketina pêngavê ka kaweyî bi rastî cida ne. Hemiya cida ne. Em serbilind în ku hindek kes wisa ser hilden di welatê me de ku berew cîhaneka diya sînemayê ya klîpê ya baştir ji bo hindê min rêzgirtin ji bo hebû ku ev tiştê wî bo min hilbijartî. Ez bi xwe kesatî zêde wisa hez resmiyata zêde nakim tiştê basît dikim lê dîsa vê jî ew tiştê ku ev kostem an ev bedla ku hilbijartî tiştekî wisa sportî ke normal e min jî hez jê kir. Spasiya we dikim serketinê bi we dixwazim.